Her dilê ku di nava xwe de hezkirina welat dihewîne, hemû berdelên giran jî dide ber çavên xwe. Biryardariyeke bilind e ji bo azadî şerkirin. Di nava vî şoreşî de gelek keç û xortên delîwêrek ji bo bidestxistina mafê jiyaneke azad ji destpêkê şoreşê heya roja me îro bi bîr û baweriyekê bê emsal tedikoşin. Hevrê Nûcan jî yek jî ji wan zarokan e ku di nava Şoreşa gelan de li bajarê Kobanê di nava malbatekî welatparêz de çavên xwe li jiyanê vedike. Bi temenê xwe ya ciwan di nava malbat û rêhevalên xwe de bi sekna xwe ya paqij û dirust pir tê hezkirin. Di zaroktiyê xwe de bi çîrokên egîd û gulîsorên welatê xwe ve mezin dibe. Ev di xeyalên wî yên zaroktî de dibe daxwaza jiyaneke azad. Bi vê bîr û baweriyê keça ciwan Nûcan di 16 Tabaxa 2022 de tevlî refên azadî dibe. Ber bi şoreşê ve dikeve wî tecrîta girankiriya li ser Rêber Apo ye. Tecrîta li ser Rêbertî û êrîşên dewleta Tirk yên bê perwa di keçe rojê nûcen de hirs û kîna tolhildanê mezintir dike. Ez bavê şehîd Nûcan im. Hevalê me şehîdê Nûcan ji destpêkê de çûkiya xwe de pak bû, li mal bû, li malbatekî hez dikir, fikrê serok hez dikir. Hevaleke ji hevalê xwe gî hez dikir. Di vê rê hez dikir. Ji çûkiya xwe de dixwest biçe. Yanî hetanî min ew ya fêr kir ku here. Berî ku ez wê bişînim ew ya bi xwe çû. Ez çûkê xwe de jî pir pak bû, di teebê û ji welatparêz bû, miletê xwe gî hez dikir. Diya şehîda Nûjiyan bû. Nûjiyan qîza min bû. Çûkî pir hevala hez dikir, digot mama ez kê herim cem hevalan e, bir tu ha jî hebî ez kê herime. Miha jî hên û kê qîzê min herê wexta ku çû jî yanî em kêfî me pir pê xweş bû. Me got here û em zanîn cem wan e, dihat diçû yanî Hevalê xwe jî hez dikir wan digot ez kê herme cem hevalan e kêfî xwe bi hevala pir xweş bû. Diçû dihat me yanî ew not kir. Wexta îcazeyê jî dihat yanî îna nakir here cem hevala digot ez kê herme ez kem karê xwe bikim el vir boşê me. Malê xwe û xwişkê xwe û birayê xwe re wan re yanî ew dikir yanî ji wan hez dikir yanî Ser wê çi bêjim yanî ez bîna bavî wê gotî yanî wesif nabe. Însaneke qewm bû, însaneke jîhatî bû. Nûcan di mal de yanî wisa hûn kê bêjin wek yanî kesayeta we çawa bû yanî hûn kê bêjin girêdayî pir partî bû, girêdayî hevala bû. Berî ku here kar jî, berî ku hevalan jî nas bike tenê hevala çawa nas dikir di dûrî de yanî. Meselen ez diketim nav kar birayî wê meselen bavî wê wê wisa heval nas kirin. Ema berî ku nêv kar keve kesayetek xwe wisa hebû yanî dixwest ino ew jî têkeve nêv hevala yanî nas bike fikir nas bike zêdetir meselen zanibe meselen heval vê derê çi ne ji bo çi vê derê ne em çi dixwazin ê wê jî xwestekek xwe wisa pir hebû dixwest here nêv hevala. Ji bo hevalê me şehîd heval Nûciyan Rosnê jî rihekî hevaltî me hev re jiyan kir. Em pir yanî demakî em hev re man. Heriketê wê, hezkirina wê nêv rêxistinê de, hevaltî de. Rosnê jî hevaleke yanî dil û can bû hevalê xwe re. Hezkirineke Rosnê hevalê xwe re hezkirinek çêdikir. Dema ku ez wê hev tenê bûn ji nuqtakê de bûn. Yanî dema ku ez derdiketime kar ez dihatim heval nûciyan rastnî jî yanî nizanim yanî em çiqas bînin ser ziman ji bo hevalê şehîd yanî belkî têrê neke jî. Yanî ji me re giran jî tê. Yanî rastnî hevaleke rûkem bû. Moral dida te. Hevalê xwe ku bidîta mesela nas nekiraba jî rûkem bû derdiket pêşwazî hevalan. Hezkirinê hevala re pir girêdayî bû. Hevrê Nûcan bi çand û berxwedana Kobanê ji ciwanên welatê xwe re bû sembola fermandarekê ciwan. Nûcana ciwan û bedew Her ku ji bo welatê xwe ked dide, xwe hîn zêdetir nêzî azadiyê dibîne. Ji ber ku dizane bê ked azadî nayê bidestxistin. Hewrê Nûcan di hevaltî û sadebûna xwe di dil û hêşê rêhevalên xwe de şopên sekna jiyanekê dilwêrek dihêle. Xweşikbûna fikrê keçê bedew Di sekna wî ya jêr de bi çalak dibe. Tiştek kêmasiyê wê tune bûn. Ji hevalê xwe re gişkî rind bû, dilpak bû, însaneke fêde bû, netirs bû. Ez kê bêjim wextê ku çû ji tev hevala bi îrada xwe çû, ne em bêjin bi zor jî çû. Heta nêriya şehadeta wê jî kesî jê aciz nebû û hevalê xwe gî jê hez dikirin. Wê jî ji giya hez dikir. Çira? Lano tek cara hevalê xwe nêşandin. Ferq û cudatir ji cem we tune bû. Meselen wek hevî tim dixwast. Hevalê xwe gişkî gel we yek yanî bînî hevdu bûn yanî tim ferq nadikir cem kesî. Û pir jî dixwast meselen xwe jî pêş bixe û hevalê xwe jî pêş bixe. Û timî jî xwestekeke xwe tenê hebû. Timî digot yanî Ez dixwazim bi şeref û namûsa xwe jî şehîd bikevim. Yanî ne mirineke normal be, ne wekî dîtir be. Dixwest ku yekî yekî ne normal be, yekî kesayetekî wê cuda be. Silaha xwe pir hez dikir. Cabê xwe pir hez dikir. Erê. Hema silaha xwe deqakê ji xwe dûr naxist. Rast e belkî em cakî dabûn, nixtakê dabûn. Hema silaha wê sirf kêleka wê bû. Silaha xwe radikir, hema silaha xwe radikir radimûsan jî carna. Silaha xwe radikir radimûsan jî. Digot ez silaha xwe pir hez dikim. Ez nikarim bê silaha xwe deqakê bibînim. Yani hezretî xwe sirf tiştê tiştê ew re hebûn yani hezretî xwe sirf dikir yani ji aliyê şer re mesela aliyê ku karekî ku wek rêxistinî rastnî pêş bixe mesela tiştê wisa pir difikiriya pê de pir difikiriya. Tekoşîna bê emsal ya jinên şoreşger her ku deng vedide, dagirkerên ji ehlaqê mirovahiyê bê par mane berê xwe didin qatilkirina van şoreşgeran. Dagirkerî her dem li hemberî seknên mîna nûcanê dilwêrek ku mohra xwe li dîrokê dixînin, matmayî dimînin. Kesên ku li hemberî rûkeniyê gulîmorên mîna rojê bedew in, xayînî dikin wî tu carî nayên efûkirin. Nûcan di 15 Îlûna 2023 di encama êrîşa balafirên bêmirov ya dewleta Tirk a dagirker de tevlê karvanên nemiran bû. Em kezebê xwe dipêçin, lê ginduhnê vê gerê. Kî rûmetê xwe çêkirin, bê şiyan û bê şehîd. Em kezebê xwe dipêçin, lê ginduhnê vê gerê. Nefikirin em ê qelemê asê bin di nav çavê wan de bin. Bi dayikê şehîda me bin em nayêlin rehet rûnê. Wê tim dilê wî tep û rep bi, wê tim tirsa me dilê wî de be. Bi xwîna van şehîda ma be. Bi xwîna van şehîda ma bi, wê tim dilê wî tep û rep be. Û şehîd Nûjiyan ne ewel yek e û ne axir yek e. Yanî em e pir temenê hîn bidine û û înşallah em bînin em serkevin jî yanî em temenê bidine ne ewelê yek û ne axirê yek ew ya herê û em hîn ge em e gî pêl vê rêh bimeşine û yanî em dibîn rehma Xwedê li şehîda gişkî bê. Înşallah serketin bê ji me re. Wekî dî jî ez kê çi bêjim me leno zimanê aciz e ku ez ser wê deng kim. Yanî ku çiqas ku ez ser wê bibêjim ez miqeser im ji heqê wê re. Sê hevalê me ku fermandarê mesela heval Şervîn, heval Canda, heval Nûjiyan şehîd xistin. Rastnî bi bi îxaneteke yanî hatin şehîd xistin. Ji ber kar û xebatê ku em bêjin bajarê Mimicê de yanî taybet me nas dikir. Kar û xebat dimeşandin. Vî hawî de dijmin zaten yanî kire hedef hevalê me şehîd xistin. Ji ber vê hawî me jî sozek da wek em bêjin endamê YPC em ser sozê xwe ne jî. Heta roja ku em bêjin nuxtek ji xwîn canê me de hebe em ê tola we hevalê xwe şehîd rakin. Em ti caran bê hevalê xwe şehîd em gavan paş de navêjin. Ew ji bo me sozek e. Yanî bira dijmin fikir neke ew her sê hevalê me şehîd xistin û û meselen bêjin kesek tola wan re neke tune ye. Her hevaleke me jin vir de ku hîro bi celê eskerî xwe kirine ku hîro dibêje em ê tola şehîdan rakin em vî re hazir û amade ne yanî ji vî tiştî re. Tiştekî rind e. Elhamdulillah şehadê wê ji serî me re kir. Qîza min jî însaneke qewim bû û ji dijmin hez nadikir digot yanî çito yanî wan kirine hedefê ku qîza min şehîd kir. Mirin li hemberî tekoşîna milîtanên mîna Nûcan ji xwe şerm kir. Pêk anîna xeyalên hevrê Nûcan di her keliyê jiyana xwe ya tekoşînê de sedema tekoşîna hevrêyên wî ye. Tolhildana ji dagirkerî wî bi xurtkirina tekoşînê re misoger bibe. Ez im şopdara derwiş û edûlên warê berxwedanê, ez im şoreşger û evîndara azadiyê, ez im hêrsa tolhildana êşa zarokên pêxwaz, ez im delala li ber dilê dayika xwe ya xwedewend, Ez im gulî sor û bedewa welatê xwe ya rengîn. Ez im sozdara pêkanîna xeyalan. Û ez jî wek yanî xwişkê Şehîd Nûcan ez dixwazim yanî tola Şehîd Nûcan û tola va şehîdana giştî jî rakim û dixwazim sîlaha xwişka xwe jî rakim û tola va şehîdana gişkî jî bibim. Em naxwazin kêfa dijmin bi me û wisa ku hevalên şehîd bixîne xweş yanî kêfa wî xweş bibe. Em vî tiştî wî ra xwe nehêlin. Em em naxwazin zaten bigê vî vî merhelî ku bêje welahî Em wan şehîd dixinin ku em em jî kêfxweş dibin. Na em ê tolê şehîde xwe gişkiya rakine û dîsa jî ez dibêjim şehîd namre bijî Serok Apo. Û me got yanî ji vê rê hez dikir û di vê rê de jî çû û şehîd jî ket bire dijminê me jî kêf xwe ti cara xweş nebin ku em xûnê wan li erdê bêrînin ku bi kal û pîrê me mabin û bi zarokê me çûk mabin. Em xûnê wan li erdê nêlînin. Em bîne gotî em yanî kîfî me qîzî me xweş bû xûnê xwe jî sebî yanî miletê xwe û bajarê xwe da. Înşala xûnê wê jî li erdê namîne û înşala jî bîne got kîfî dijmin me xweş nebe em elê jî heyfê qîzê xwe û êşa ye de gişkî bûn. Û em xwedî sozê xwe ne. Dema ku me soz da şehîdê xwe heger ku çawa dijmin Çi êrîşê ku tê ser me û çi tehdîdê were ser me em ê vê re hazir û amade bin. Hemû gelê me jî wisa sozê şehîda dane. Singa wê nerm û ciwan e, lê bal dide rihê şehîd. Em.